Min mêhvanek heye Berêz Mihemed Haco çalakvan e, ji nêz ve agahdarî rewşa Hesekê ye. Hîn ji baş jî zanê lê yanî li Hesekê jî hetanî duhî metirsiyeke geleka mezin li ser hebû. Lê em bizanibin niha rewşa Hesekê çawa ye. Berêz Mihemed dem baş, tu dişê bo min bêjî rewşa Heseka Rojavayê Kurdistanê baş e. Amade ye ya na? Dema te û hemû temaşevanê Baş e, dengê min tê Berêz Mihemed? Deng tê erê. Baş e. Tu gelek bi xêr hatî bo min rewşa Hesekê veguhêze. Rastî jî em ana li bajarê Hesekê ne gelê bajarê Hesekê Kurd bi temamî ketine serfeberiyê de beriya saetekê daxuyaniyek ji bo hemû gelê bajarê Hesekê bi amadebûna Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê amade bûn. Me di daxwaniya xwe de aşkere kir ku rastî jî em çi dibe bila bibe em ê dev ji axa xwe bernedin. Îro roja xwedîderketina li nirxê gelê Kurd e. Rewş li bajarê Hesekê heta niha em bibêjin carna şanayên razayê yên em bêjin alîgirvan hikûmeta demkî ya Sûriyê ne dixwazin li taxa Xiwêran, taxa Neşwa em bêjin Heyî Zuhûr heye. Di heman demê de Ezîzî heye. Her di nava çend deqeyan de di sê çar şaneyên vî rengî dixwazin tevlîheviyekî li bajarê Hesekê çêbikin. Lê dema ku derdikevin rastî êrîşên rastî bersivekî tund ji aliyên hêzên ewlekariya hundirîn heye. Ez dixwazim bo temaşevanê we jî bêjin rastî jî hêzeke gelekî mezin îro li bajarê Hesekê heye. Em bêjin çekên gelekî giran li bajarê Hesekê heye. Bira tu kes nekeve texmîna hanê tişta ku Reqa û Tabqa û deverên din ê çêbûn wê li Hesekê jî çi be. Na, îro gelê Kurd vî bajarî ye bi zarokên heft salî heta heftê salî li vê rekê em bêjin li ber xwe didine hemû re hiştina çeke. Îro ro em çi çalakvan bin, çi mamoste bin, rojnamevan bin erka ew e ku em xwedî li welatê xwe derkevin. Rast e dibe ku hinek cana dîmena de derdikeve hinekî koçberî çêbûye. Lê ez dixwazim vê bi diriya televîzyona we re amaje bikim. Yanî ew erebên ku piranî ji Hesekê derdikevin ne yê xelkê Hesekê ne giştî. Ji ber hûn dizanin Reqa, Tabqa, em bêjin xelkê Efrînê ku war dana bi cih bûn ji bajarê Hesekê ber bi Qamişlo berderin. Ev îcare gelek nefsiye dixe dilê gel ku wisa gel koçber dibe. Yani Berêz Mihemed, metirsiya wê yekê heye ku erebên Hesekê jî wekû çawa li Reqa û Dêra Zorê wan deverên dî yanî rabûn ser xwe û li dijî Hesedê derkeftin. Li Hesekê jî ev e dubare bit çi liv û tevgerên wan bi vî rengî nînin? Na ez ne bawer im. Yanî ez jim şanayên razayî hene. Ev şanayên razanî di demên berê de jî car carna hûn dizanin beriya sê salan êrîşên em bêjin girtîgeha DAIŞ'ê li Goyran kirin. Yanî herî zêde şanayên vî rengî ne weke eşîr, ez nabêjim weke eşîr ji ber ku eşîrên Hesekê îro di daxuyaniyê de me re hazir bûn di di daxuyaniya ku li Hesekê hate dayîn. Lê şanayên razayî tenê ev taxên ku min anîne ser ziman ku piraneya wan ereb in, ew jî gelekî kêm in li ser yanî bi destan têne jimartin. Baş e. Eger ez bêm zêdetir behsa wê yekê bikim ev sicin û zîndana Xiwêran çend hezar çekdar yên DAIŞ'ê tê de ne heta nênûke çi liv û tevgerek dewr û bera wê dihête parastin bi ciwanê hevpeyman li kî ve ne bo min bersiva va jî bide birêz. Ana hema beriya saet û nîvekê hinek şane li Xiwêran tedî hûn dizanin yanî li Xiwêran ta Sînaa jê re dibe girtîgeha Sînaa jê re tê gotin. Li wê dekê de hejmarekî gelekî mezin girtîgeh deng tê. Belê fermo. Girtîgeha ke ya DAIŞ'ê tê de heye. Ez nikarim wê rasterast bêjim hejmar çiqas heye. Ev ji bo kes Erê yanî hejmareke pir mezin li wê dekê heye. Lê geleka xwestin ku girtîgehê vê danê vê sibe hinek şanayên ku girêdayî hikûmetê êrîşî girtîgehê bikin hinekî teqîn derketin. Ji aliyê em bêjin hêzên ewlekariyê bersiv hate dayîn. Ana girtîgeh bi temamî derdora wê di hundirê wê de hêzekî gelekî mezin hene. Car caran balaferên hevpeymana navdewletî jî radibin li ser taxa Hesekê digere. Lê heta niha tu xalekî em bê van çekdarana nehatiye hedef girtine ji alî balaferên navdewletî yanî. Lê deng têne nivîsîn. Ez te re diaxivime balaferê dewleta ya hevpeymana navdewletî digere. Baş, gelek spas berêz Mihemed, spas dikim bo van agahiyan, her bi silamet bin inşallah. Tu ji Hesekê li gel min bû. Bînerê hêja, wekû berî nûke min bo hewe behsê kirî yanî ji wî demî.